Gulek vebûye li wî serê dinyayê Bayekî nikirabûye Haydî merheba Haydî merheba Haydî merheba. Dem baş, hîn çawa nin? Hêvî dikem ku hîn baş bin, rewşa heweya baş bît, her tişt bi başî derbas bîtin. Ez geleka keyfxweş im ku careka dî bi vîdeoyeka nî gel hewe da me di kenalê xwe yê YouTubeî de. Wekî hîn dizanin ku ez nike li welatê Swêd nîştecê me. Bêguman ez nehatîme ku jiyaneka kesûkî, jiyana şexsî de ez bijîm. Ez yahatîm ku doza xwe berdewam bikem, têkoşîna xwe berdewam bikem. Ez yahatîm ku temsîla çîrokeka rastî bikem, çîrokeka rastî bide me diyarkirinê. Çîrokek ji dîrî tundûtîjiyê, dîrî nehametiyê, dîrî bindestiyê bi çîrokeka rasteqîne, çîrokeka serbexwe ya azad bîn me hebûnê weke jineka Kurd. Min got buha ev dê meha Adarê heta dizbaram dawiyê ez nizanim ku heta dawiyê ne bes dê hemî çalakî bin. Û hindî şin bêtin ez dê beşdarî hemiya kem. Çimku rastî hêşta min çi iltîzamatê giring nînin. Ez hez dikim pitir ya çalak bim. Bo zanîn heta ku ber dema ez têm û çim jî eger pertûka min bersî min nebî ku ez neşim bêm û biçim û pertûkê jî bixînim. Ez ê serê xwe 1000 stînka ewa dem. Bes I don't know here. No. Okay. Bes çi min ji bîr kir. Bes ez guhdarî pertûkê dengî dikim di guhê xwe de. Hîn jî çim wisa fay wergirin ji demê xwe. Wextê hîn tên û çim peyasê dikin. Yan çine cihekê dîr. Hîn şên guhdarî pirtûkên dengî bikin. Li YouTubeê, Telegramê. Ez xwe YouTubeê, Telegramê bi kar dibînim. Min wa her du guhdarî deng. Ez piçeka nêzîk vez geştim. Ja. Was kostet das? And all You can see the Instagram, Instagram account. Yeah. My recent work is completely different. So this is. Dem baş, hîn çawa nin? Baseke ser û berê min. Ew kesê Adarê ye. Yekem çalakiya jina ye li Malmo. Ez li geçim were direng ye jî ez direng şew rabûm. Bes xwe çim bi vê rakem. Min got bû hewa ez dê çime çalakiya xwe. Ev weke yekem çalakiya me ew e em kar bo roja 8 Marsê dikin, 8 Adarê dikin. Ew ji nit ku xudan çîrok her yekî hatî çîroka xwe li ser vê şaşeyê dinivîstin da ku xelek ji derve bixînin û 8 Marsê bihên guhdarî bikin. Jinê gelekê têjane, xudanê çîrokê gelekê ciwan in. Tiştê ciwan dine pêşkêş kirin. Xwezî. Bi xwezî Kurdistanê jî meşiya bo ku ew dengê me de xendiqî bi salan e. Meşiya bo rojê wisa de ku mafekê me ye, roja cîhaniya me ye. Em bişê wî dengî belav bikin, wî dengî ji xwe bi derêxîn. Hêviya wê rojê. Dem baş. Wexta ez gozkem dem baş. Hîn çawan e, baş e hewe. Ji planê min dî em beşdarî radyoya aştî bûn ser doza jinê teştî adarê de û ev rûke çikiyan ke saet 7:30 spêdê ye. Xwedê xwe dest min narabe mobaîlê bigirin. Hindî xwe min hate tu hindî sor e. Ya. Lê çi min kombûnek kombûnek min xilas Sekê seke karê min. Ez di jiyanek nû digeriyam Bo welatek nû digiriyam. Dem baş, hêvî dikim ku hîn baş bin. Min bi xwe mayî kirî li dawiyê. Nizanim dengên baş dihêtin yan ne. Ev bike roja sêyê ji çalakiya me ya teyva adarê de ya ku ez nav da. Bêguman ev ê heybe hemiyê yanî çalakiyê teyên. Bes ya ku ez da ev bike dumahîkê heta meha 4 xwe de hez biketin dîsa me çalakiyeka diya heye. I förhållande till verkligheten. Gå in i den. Kommer att förstöras. Jag ser ljuset i tunneln. Det sa en av de belarusiska journalisterna jag lärt känna. Statistik 2017 och 2019. Och texten du ska läsa är ur en bok som heter Bara vi själva kan rädda varandra. Och det är ett stycke som heter Nätter och väggar. What? The dog. The dog that's barking. Is that Tezak? Zabir's dog? I don't know. It's dark. Birds, trees, and the happy village kids. She even drew the school with its blackboard where she Sandy Bara. Jag är konstnär, designer och blivande civilingenjör. Or shamefully, not take care of it, that what's happening there in Palestine. Pêşî ji dema gotibû tu ev meha adarê ya tijî çalakî ye bi Kurda hemî xweşî û nexweşî ne. Bez bi min xwe çunku ez li welatekê nî hûndek ked û xebatê nî bêjînî tu xwe taybet li vêrê dike me bêt ku enî ku jiyanê min de heyîn û doza min e min hindek ji wan encam dan çunku bi rastî jî hêşta ez zimanî nizanim wekî min gotî. Bo min geleka zehmet bû heta ku ez bişêm peyama xwe bigihînim çunke bi rastî hevala min ya Misirî hat gel min de heta me şi bi erebî min gihandiye wê şinîka wê bi îngilîzî wê kadî jî bi swêdî gihandîn. Pîçekî wisa yanî zehmetî me dîtin. Bes eger Xwedê hez ketin ez di vê mehê de dest bi xwendinê kem. Qutabxane çime zimanî ku ez zimanî fêr bibim. Çunku ziman gelek gelekê giring e. Giring min li gorî şiyanê xwe hindek çalakî kirin ku mişên bikim. Nûke jî ez mijî hindek kar û bara me. Ez nabêjim ev bila bibite wekî dibêjin surprise. Wê car nizam de tiştekî baş bît yê xirab bîtin. Yekem pêngava min e ji bo karekê wisa lê ez hêvî dikim ku yê baş bî çunku armanca me bo başiyê ye. Ya û Xwedê hez ketin bo carêt bihêt dê vlogêt baştir çêkeyin ku ez bişêm baştir xizmeta van temaşevan û heval û kesên ku hez min dikin û guhdarî min dikin û hez dikin peyama min bibihîsin. Dê pitir li ser xwe kar kin, pitir li ser babeta kar kin ku em bişên li ser mijara vekin. Rastî vê carê jî yanî çalakî bûn. Hîn dê bînin jî xir çalakî ne tê de me yê tomar kirîn. Û li ser hindê re yanî kamîra min bayla min ez ya jê razî nînim. Dê bi xwe min bayleka baştir îne. Heta ku min eve mayek jî bi xwe înayîn dest xwe xistîn. Ey hawar. Her ça bû carê tiştekî zêde kem lê tiştekî baş heta ku hemî tişt temam bibin û dê tiştekî baş pêşkêşî hewe kem. Ger ez babûma Min ê porê te balasta ger baran bûma Xwe li nav çavên te bixista îca jî ji vê kulê ez nemrim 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 Ji bilî kulîlka careke din ew hez dikim Careke din ew hez dikim Xezalên tî avê vedixwin ji golê çavên te Çûkên basko kirî dilûsin ser milên te Xezalên tî avê vedixwin ji golê çavên te. Û Sîmbû jî hema hat xwe kire babet da bêjît ez jî vî vlogî de hatê min behsa min bike. Sîmbû jî bi rastî bû nojdara min çunku bêhna min gelek teng bû ez nexweş bûm sebra min nedihat ez a bi tenê bûm tiştekê nîbû bes min Sîmbû îna sebra min gelekî hatî deronê min ê aram bûy temenê du heyv û nîv in. Dawiya heyva êk ya ji dayik bûyî. Sîmba, Sîmba, Sîmba çi bû te? Bes gelek aşî me wekî pilinga narîn te xwarê. Ane Sîmba? Ane dada? Tu gelek aşî mî? Okey. Demekê xweş bû hewe, spas bû temaşekirina hewe kenalê min yê YouTubeî. Ez hez dikim kenalê min subscribe bikin ji bo dihatî çunku ez dil dibêjim ku min bi dest social medyayê hemî berdem. Eger min cihek hevît peyamê tê de bigihînim ez di YouTubeî hêlim. Ji bilî Facebook û YouTube. Yê dî hemiya ku tiştê der dem derbas bibin ez desta jê berdam. Rêz û viyan bo hewe bimînin di xweşî û şadiyê de.